Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, Qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Re'd ayeta 29. Kabê dîsa Rebbê alemê çi emr û fermana dike, çi mizgîniyê dide bawermenda û çi tirsê dide kafira em guhê xwe bidinê de. Ayetê Qur'ana pîroz hema her ayetê Îlla yan behsa îmanê dike yan behsa kufrê dike, ya behsa mislimanê dike ya behsa kafira dike, ya behsa cenetê dike ya behsa cehnemê dike, ya behsa riya heq dike ya behsa riya batil dike. Ev riya Allah Teala ye, ev riya şeytan e, ev heq e, ev batil e, ev cenet e, ev cehnem e, ev qenc e, ev pîs e. Dibê ellezîne amenû Ewan kesê ku îman û bawerî anîne bi Allah Teala, bi roja qiyametê, bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî, bi helal û heramiyê wî û emîlus-salîhatî û emel û karê salih û qenc û baş kirine. Emelê salih çiqa tiştê ku Allah û Resûl gotiye qenc e bika kiribê. Havanê wilo Tûba lehum. Ji wan re tûba heye. Tûba navê dareke di cennetê de ye. Yekî siwar di bin wê darê re sed salî jî dimeşê û nagihê, naqedênê mesafa wê. Û dareke cennetê de ye her texlîtê taam û fêkî tê de heye. Ha ew cennet, ew Tûba, ew dara Tûbayê ji wan re heye û husn û meabên û vegereke xweş ji wan re heye. Erê, vane mizgîniyeke xweş e. Îman û emelê salih. Îman, baweriya bi Allah Teala, bi roja qiyametê, pêxemberê wî, kitaba wî, şerîeta wî, dînê wî, îslamê tu bawer bikî û tu karê qenc bikî, tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke, A êdî ji wan re dara Tûbayê heye. Kezalîke, eynî bi vî rengî ya Muhammed, Wê çawa me beriya te gelek pêxember şiyandin, erselnake me te jî şiyandî ya Muhammed fî ummetin, di nav komek, ummetek însanê wilo de, Qed xelet min qebliha umemun, qed xelet muheqeq derbas bûne, min qebliha beriya vê, Umemun gelek ummetê dî jî derbas bûne ji wan re pêxember hatine. Yanî ev bajarê Mekkehê, ev miletê Mekkehê me tu ji wan re şiyandî beriya wan e gelek miletê dî jî derbas bûbûn. Êdî me tu şiyandî ji bo çi me tu şiyandî ya Muhammed? Lî tetluwe ji bo ku tu bixwênê eleyhim li ser wan Ellezî ewheyna îleyke, tişta ku me ji te re wehî kiriye tu ji wan re bixwînî. Yanî kîtaba ku me ji te re wehî kiriye, Qur'ana ku me ji te re wehî kiriye tê vê Qur'anê tê ji wan re bêjê, tê bixwînî. Me tu ji bo wilo şiyandiye. Û pêxemberê me wezîfa xwe anî cih. Ev ayetê Qur'ana pîroz bê Allah Teala çi jê re şiyandibû yek bi yek, herf bi herf, kelîme bi kelîme tev ji millet re xwend. Ji wa kafira re xwend. Êna xwe alim warisê pêxemberan e. Gelî alima hûn dibên warisê pêxember in. Ê bê çawa Resûlê Allah Teala ev Quran hemû ji millet re got, ji wa kafira re di rûyê wa de xwend. Divê ku em jî vê Quranê, ayetê pîroz û hedîsê pêxember aleyhissalatu vesselam em teva bêjin. Em kes hineka sansor û meqes û ambargo nedêne ser wa. Wela ez ê vê ayetê bêjim, ha ev ayet Dewlet jê aciz nabe. Partiya min jê aciz nabe. Ez ê vê ayetê bêjim. Lê wela ev ayeta hez bêjim dewletê aciz bê. Partiya min e. Got ev partî wê ne li hesabê wê bê. Ez naxwaz vê ayetê nabêjim. Ez ê vê qulbênim. Ka ez ê vê? Ha wela ev jî naxwazê. Ez ê vê jî ya bêjim. Ha ev behsa li mêjê dike. Divê nimêja xwe bikim. Ha nimêja xwe bikim. Tamam ez ê vê bêjim. Ez vêya nabêjim ev jî tehlûke ye. Kawlo çêbû? Heke te alimî tu warisê pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Divê ya Muhammed me tu şiyandiye got divê Quranê tu ji wa re bixwînî. Em ê hemîkî xwînin. Em xwe sere naqebêzin. Li hesabê wa werê li hesabê wa nebê. Wehum Evan kafira yekfurûne birrehmanî, kafirê bi Allahê Rehman, kafirê bi wî Rehmanî ne. Wextê ku emir hate kirin ji Rehman re hene secdê, ya got ma Rehman kî ya? Înkar kirin, henekê xwe kirin. Êdî qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, huwa Rabbî, ew Rehman Rebbê min e. Ew Allahê Rehman Rebbê min e. La îlahe îlla huwe ji wî pê ve ti îlah nîne. Yanî ji wî pê ve ti kesî ku ez jê re serê xwe bitewênim, qanûn û nîzamê wî, emr û fermanê wî qebûl li xwe bikim nîne. Ji wî pê ve ti kesî dî li ser serê min nikarê qanûn û nîzama çêkê û ez qanûn û nîzamê ti kesî dî qebûl nakim. Aleyhî tewekkeltu, min xwe sparte ser wî, we îleyhî û bal wî ve ûnîbû ez Ez ê vegerim. Ez ê vegerime cem wî. We aleyhi tewekkeltu we îleyhi metabî. Erê, vegera min, toba min, îbadetê min bi bal wî ve ya, ne bal ti kesî dî ve ya. Ez ji ti kesî dî re ez îbadet nakim. Erê. De êdî van kafira daxwazîkek li pêxember kirin. Ji pêxember re gotin ya ku heke tu pêxember bê de naxwe van çiyayê dora Mekkehê va çiyaya ser me rake. Vêga Mekke hawîrdorê wilo çiyan e. Ne deşt e, ne vekirî ye. Ya weke tu tu pêxember î ka van çiyaya ser me rake golo bibê deşt, erdeke rast, vekirî weke dora Şamê wa û bila di vê bajarê Mekkeyê de çem, kehnî, robar, Bila biherikin, daqena em dar tewla, em dara biçênin, zîraet biçênin. Weka bajarê me kê kêrî zîraet û çandinî wilo zêde nayê. Kehnî, mehnî, çem ew zêde tê de nînin. Û ka ev jî ne bes a, wan bav û kalê me yî mirî sax bika, em ê ji wa pirsin, ma em îmanê bi Muhammed bênin an no? Heger wa got erê bênin, em ê ênin. Demêzê, demêzê, demêzê. Divê wa sax bika. Em ê jê bipirsin. Yanî tu sax bikê jî em îmanê nayênin em ê jê bipirsin. Ha ha em ê bê ma em îmanê bi Muhammed bên nan no. Heger go erê îmanê bi Muhammed bênin em ê ji nû bitênin. Go bê na em nayênin demêze demêze. Yanî tu wa sax jî bikê heta em ji wan nepirsin nebê erê em qebûl nakin. Ya evan kafire weke ku çûne cem Got çûne cem Behlûl got Behlûl got ka werîsê xwe bide ma got wela got min ardê xwe nizam got genimê xwe min li serê daye tavê. Ma min got genim li ser werîs dê tavê. Ê got ma mana ez nadim çi ya? Yani ji bo ku werîsê xwe nedê naxwaze bidê ê dibê wela min genimê xwe li ser raxistiye. Ya wan jî dimêzê ne. Naxwazin îmanê bênin. Eks û înad dilê wa de heye. Dibê ka va çiyaya ser me raka. Bila çem û robar û kehnî di vada de behrikin. Em çandinî û zîraetê xwe bikin û miriyê me sax bika. Em ê ji wan miriyê xwe jî pirsin. Tu ji pêr çavê me ve sax jî bike dîsa em nabê ya wela naxwe heqa pêxember e ka em ê îmanê pên. Divê em ê nû jê bipirsin. Îdî rabû Allah Teala li ser vê gotina we ev ayet şiyan. Go welew eger enne Qur'anen Heger Qur'aneke wilo em bişênin ku suyiret bihil cîbalu ev çiya pêş cihê xwe wene neqilkirin ew qutti'et bihil arzu yan erd pê wene qelişandin kehnî û çem tê re biherkin ew kullime bihil mewte yan mirî pê bi miriyan re pê were xeberdan Ew dêşê ji îmanê nayêne. Ya Muhammed got, Ev Quran va çiyaya ser wa rakêjî û kehnî û çema ji wa re derxêjî û miriya sax bikêjî dêza van kafiran îmanê nayêne. Hinek kafir hene kufra wa bi eksî û bi înadî ye, îmanê nayênin. Îmanê nayênin. Ba lillahil emru. Emir di destê Allah Teala de ye cemî'en. Ne ji ti kesî dî de ye. Yanî îmananîn ne di destê te de ye ya Muhammed. Ew di destê Allah Teala de ye. Ne di destê ti kesî de ye. Yanî ev tiştê ku ji te dixwazin tu bênî jî dîsê îmanê nayêne. Êdî sehabiya xwest Sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu weselam xwest ku Allah Teala va tişta bike bi hêviya ku ev kafir musliman bibin. Ku daxwaziya wan kafira ku dixwazin bila ev çiya ji derdorê wan rabin û kehnî vebin û mirî sax bibin. Sehabiya xwest. Îdî Allah Teala ji bo wan ev cewab da, got, Efelem yey'es, ma qey nizanin, ellezîne amenû, evanê îman anîn yanî gelî mumîn e, ma qey hûn nizanin, got, en lew yeşâ'ullâhu, eger Allah Teala bixwazê leheden nase cemî'en, Allah Teala bixwazê karî însana hemû hîdayet bike. Balî îmanê be bê ayet jî. Yanî ku Allah Teala bixwaze bê va mucîze ku dixwaze jî Allah Teala karê hîdayet bike. Lê belê evan kafira wilo na wela yezalu zail nabin ellezîne keferû van kafirê ehlê Mekkê tosîbuhum wê bi ser wa de werê bîma sanû bi sebeb wî sinetê wî kafirtiya ku kirina wê bi ser wa de werê qarîetun qarîekek wê bi ser wa de werê. Yanî belehke mezin ku wilo li serê waxê. Texlît texlît bela. Kuştin, esîr, har, xela wê ser wa de werê. Ew yan jî tehullu tê herê ya Muhammed qerîben min darîhim nêzî welatê wa. Tê herê nêzî welatê wa heta yatiye wa'dullahi heta ku wa'da Allah Tealayî fetha Mekkeyê werê. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam beriya fetha Mekkeyê çû Hudeybiyê nêzî Mekkeyê. Li wê dirê îdî ew peyman li dar xistin. Piştî wê hê sal neqediyaya Allah Teala bajarê Mekkeyê jî ji wan re fetih kir. Ya Muhammed! Yan wê bela bi ser wa de werê û yan tê herê nêzî welatê wa goyî dî heta we'da Xwedê Teala zaferê ji wan re werê. De'nehiyê wan de zafer ji we re werê. Înnellahe la yuxlîful mî'ad, muheqeq Allah Teala mî'ada xwe, soza ku daya Allah Teala paşve nadê, yanî wê Allah Teala ênê cih û bajarê Mekkê ji wan re fetih kir. Aleykum selam ve rahmetullah ve berekatuh Seyda ser çavan e ehlen ve sehlen gelê temaşevan e hûn jî ser çavan e. Em dersa me heta neqedê li qusurê nemêzin em zêde li mesaja em nagirin mêhvana jî em nagirin. Erê. Deyîdî ya Muhammed. Tê bêjê evan kafire henek û tinazê xwe min dikin. Newlo. Êdî ne tu tenê yî. Weleqed yanî wellahî muheqeq ustuhzîa henek û tinaz heqaret hatiye kirin bî rusûlin bi hemû resûla bi gelek resûlê min qeblîka beriya ta. Yanî bê çawa henek û tinazê xwe bi te dikin henek û tinaz wa resûlê beriya te jî hatiye kirin. Ev Allah Teala vê çima dibêje ji boyî tesellî, dilaramî û dilxweşiya Muhammed aleyhisselatu vesselam deqina Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam dilê wî xweş bibe yanî nebe wela qey qewmê min tenê henekê xwe min dikin yanî barê min î giran e êdî bila zanibe ku ne barê te tenê wilo bû ev pêxemberê wilo jî êdî feemleytu min muhlet da lillezîne keferû min muhlet da wayê kafir û sima pey re axesto min muhletek demek min da wa lê pey re min wan girt ceza kir Fekeyfe kane îqabî, ezabê min î çilo ye. Ka ezabê min î çilo ye. A bê çilo ev ê berê muwabirê hilakê ê ku henekê xwe bi te jî dikin ez ê ez ê wa jî bime hilakê. Allah Teala vê çima ji pêxember re dibêje bê ya Muhammed ne tu tenê yî ê beriya te. Û ji xeynî wê Allah Teala dîsa çima ji pêxember re dibêje yanî ji alima re dibêje gelî mislimanan gelî alima gava we Wek pêxembera we teblîga îslamê kir. Teblîga îslamê ne barê alima tenê ya. Her musliman bê kî çi zanê zanebûna xwe divê ku ji derdora xwe re bêjê. Îlla wextê ku te got wê malbata te, cîranê te, gundiyê te, hevalê te wê henek û tinazê xwe bi te bikin. Bila bikin. Hema tu ji pêxembera ne çêtirî, tu ji pêxembera ne zanetirî. Ê henek û tinaz bi pêxember hate kirin. Çima bi te newê kirin? Qey tu ji wa pêxembera gelekî çêtirî. Na wala bila kes henekê xwe min neke. Kes gotineke tehl ji min re nebêje û belê seyda û belê seyda hema min çi got belê seyda na wele no. Yanî ez ê kengî ez ê xeber bidim heger gundiyê min, cimeta min, derdora min, partî, dewlet, orgut dengê xwe ji min re nekin û kes aciz nebe û kes hema her kes wilo çênabe. Got te got îlla wê hinek aciz bin. Wê henek û tinas bi te werê kirin. Got henek û tinas bi te newê kirin û kes heqaretê li te neke û li ber te nerabe mana ku te li hesabê wa gotiye. Naxwe pirsgirêk problem te de ye. Ey alim û ey misliman û got heta niha kesî henekê xwe bi te nekiribê û kes li ber te ranebûbê û kesî mehdê xwe ji te nekiribê û filan nekiribê û kes rehetsiz nebûbê mana ku te ayet û hedîs te li hesabê wan Te gotiya te hinê ne li hesabê wa te veşartina, te li hesabê wa tiştexiniyaya pirsgirêk ji te re. Efemen huwe qaimun ma ewê go Qaîma ala kulî nefsin, Allah Teala reqîba, dibînê, qaimê li ser her şexsî ye bîma kesebet, bi tiştê ku kirî, çi xêr çi şer, ew kes kî ya? Allah Teala ye. Yanî kî çi bike Allah Teala pê dizanê, qencî bê xirabî bê. Ma evê hal û ma dibê weke wî yê ku heya wî ji tiştekî tune ya. Ya van serok û mezinê wa. Ha niha li mala xwe ne û hûn ê li mala xwe ne. Heya we ji we heye hûn e tî bin, hûn e birçî bin, hûn e nexweş bin çi bi we zanin? Hûn ê wa şênin raya xwe oya xwe dine wa hûn ê wa şêne kine serok ser serê xwe. Şêne wê meclisê. Ew ê ji kîsî perê wey budça dewletê wey bixwin û vexwin. Di wa çend rojê seçimê de wê werin li deriyê we bixin. Piştî ku girêka xwe pişta werîsê xistin wê herin ser qoltixê xwe rûnin û li ser xezînê xwe pal bidin. Û xezîne ji warê ya. Heya we ji we nîne, wine tî bin, wine birçî bin, ava we hebe, ava we nebe, cêrane we hebe, cêrane we nebe. Ya û di dinyayê de nikane wene bi hewara we ba. Îdî wê li axiretê îdî çilo êne bi hewara we ba. Heya we ji we nîne, hûn ji nêza bibin û çilo jî bikin, ha wilo ye. Ka bêje, ew ê ku heyja wî ji mo heye, çilo ye, yan ew ê ku heyja wî ji mo nebe. Ya hûn nikarê tiştekî ji xwe re bikî, îdî wê çilo ji we re kî. Hûn jî ji ware dikin. Win ji wan dikin. Yanî nikarin tiştekî ji xwe re bikin. Win wa têne wê dirê, win bê dihar ji kesî ji kîsî me bixwin û vexwin. Û em jî em ê her vê dirê, em ê xulamê we bin. Ve cealû evan kafiran çêkirin lillahî ji Allah Teala re şurekaa. Şirîkan ji Allah re çêdikin. Heqê hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala dine va serok û mezinê partiyê xwe. Qul dibêje semmûhum. Ka wa bêjin. Ka navê wa bêjin. Em tunebbiûnehu yan hûn ji Allah Teala re dibêjin bîma la ye'lemu fil arzî tiştê ku Allah Teala di erdê de nizanê. Yanî Allah Teala nizanê ku şirîkê wî hene nizanê îdî hûn jê re dibêjin. Hûn dibê ha wela ev jî şirîkê tê bila ev jî qanûn û nîzama çêkê û em ê jê re îbadet bikin. Em bî zahir minel qewlî. Yan jî hûn wa dikinê şirîkê Allah Teala wilo bi sereserê gotina xwe, zahirê gotinê xwe. Yanî heqîqet jê re nîne. Ev tiştê ku hûn dibêjin zahirul qewl e. Seresere ye. Mesele ne ev e. Bel zuyyîne lillezîne keferû ji kafira re hatiye xemilandin mekruhum ew kafirtiya wa, ew kufra wa, ew şirka wa ji wa re hatiye xemilandin. Xemiliye ji wa re. Yanî li ber çavê wa ya û partiya wa û li şîrîn e. Her kesekî partiya wî li ber wî şîrîn e. Dibê ev partiya wê ji min re tiştekî bikî. Ev ev ê dî dibê ew partî. Ya heme di vê dewletê tenê de 40 50 heb partî hene. 40 50 heb partî. Her seçima ku çêbû 40 50 heb partî dikeve seçimê de. 80 milyon însan her yekî wê herê ew ê raya xwe bide wî hinekê bidin hinekê bidine wî her kesekî partiya wî li berê hatiye xemilandin û ev sed sal e zêdetir tiştek nekirine. Belê her bijî kafir. Her bijî kafir. Lê li ku dirê wê bijî? Cehenemê de wê bijî. Kafir no her bijî ji we re. Lê di cehenemê de hûn ê bijîn. Jiyana we di cehenemê de, di cehenemê de hûn ê her tim bijîn. Mirin nîne di cehenemê de. Hûn ê mirinê dehw bikin, mirin ji we re nîne. Ji bo zalim û kafir e her bijî cehenem, hûn jî hûn ê di cehenemê de bijîn. Kafirê kafir. Kafir wê bijîn. Fallah û Yehûdî û hevalbendê wan. Muşrik. İnnallaha cami'ul munafiqine vel kafirine fi cehenneme cemi'an. Wê Allah Teala munafiqa û kafira di cehennemê de hemûa wê kom bike. Mirin nîne. Û wesuddu anis-sebîlî û berê wa ji riya Allah Teala tê vegerandin û tê zîvirandin. Yanî van kesan kufra wa li wa hatiye xemilandin û berê wa ji riya Allah Teala zîvirandin. Ya û tu dibê heyra dev ji va partiya, va taxûta, va layîqa, va demokrata, va komûnîsta, va sosyalîsta berdin berê xwe bidin Quranê dibê na wela. Na wela partiya me wê tiştek ji me re kê. Ev ê dît bê wê ev partî îslamê bêne, ev ê dît bê ev partî wê ekonomiyê rast kê, ev ê dît bê ev partî wê dewleta me nizam ava kê, ava dît bê nizam wê heqê me yê kurda êne, ava dît bê nizanim ava dî ji tirka re tirk bê wê dewleta me nahêne nizam çi bibê. Werhasil. Berê wê ji riya Allah Teala hatiye zîvirandin. Wemen yuzlilillahu kesê ku Allah Teala wî ji rê derxê fema lehu nîne jê re mîn hadin yek hadîkek yek kesekî ku wî bêne ser ya rast nîne. Ya ew avana ji rê derketina. Ev serokê we nikarin we bêne ser ya rast. Ya ew e ji rê derketîne û we jî bi xwe re ji rê derdixin. Û lehum ji wan re heye ezabun ji wan re ezab heye fil heyatid dunya di heyata dunyayê de jî ev zalim û kafir û muşrik yê ezab bibînin yê wene kuştin û esîr bibin. Van serok û mezina heta hetayê û li ji wan re namîne. Wele ezabul axireti û ji xwe ezabê axiretê eşeq û dijwartir e. Û we ma lehum nîne ji wan re mînellahî ji ezabê Allah Teala min waqîn yek muhafazkerek, yek parêzgerek, yek mani'ek, nehêlek Ji wan re nîne ku nehêle ezabê Allah Teala bi ser wan de were. Kes nikare ezab ser wan de anî. Meze li vê dinyayê jî Allah Teala ezab ser bi ser wan de dişêne. Ev sed sal e ji bo ku em me dev ji kîtaba Allah Teala berdaya, wan pey qanûnê wa kafira, layîq û demokratê wa ketina, wa partiyê wa yê siyasî em ketina. Meze Allah Teala ezab û îşkence û kuştin û herbê ser me kêm nake. Dayî. De bila tiştekî bikin. Tiştek nekin û nikarin bikin jî. Heta ku em nevegerin weke qewmê Yûnis pêxember em tobe nekin, em nevegerin, Allah Teala vî ezabî ser me nade alîkî. Mê di xêr xweşê de. Ya selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Mê di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahî re bin û Rabbê alemê ye.